Çiya doh dostê Êzdiyan bû, îro jî dostê wan in û ew parastine. Tu li kîjan derî bide û pirsê bike ew ê hemû gotinên xwe ji bo çiyayên Şengalê bibêjin. Çiya dilsoz in, berhemdar in û parêzvan in. Dayê Edûl piştî fermanê wê û malbata xwe jî berê xwe dane çiya dibêje, Fermaneke zor û zehmet bi serê me de hat. Me jî got em li nêzî çiyan malên xwe çêbikin. Çiqasî em rastî fermanan hatine, çiya me parastine. Parastinek hebe bi çiyan dibe. Fermaneka bi zor û zehmet bi serê me de hat û me jî got ev çiya em nêzîkî çiyê em malê xwe çêkin. Te dî heşka dinê li fermana çiya parastina me dike. Me jî mal li vir çêkir me got nêzîkî qûntaxa çiyê bin. Parastinek hebe ev çiyê ye û li vê derê em Jiyana xwe ev kersê li tije êzidî bûn û tûtin çandin û ti keskayî tişt û çandin ji xwe re hêl tûtin û dar û tişt û tedî hukmê Sedam heme ji çiya deranîn anîn deştê û hinek li ser milê mesel birin micemeh bûn micemeh çêkirin li ser ava te'l. Got ez ê wan bime ser ava te'liyanî ew jî gelek te'de bû êzidiya kin mesel her yekê ji me ji dereka xerîb bû bes em niha him yekû din nas dikin min bi ser yekû di de diçin weke berê û gelekî xweş a ev der. Ay wele niha mesel tu dibînî Serdeştê hetanekî bi kolka hetanekî ber Şêvilqasê wisa mesel li lofa de cida cida hatine avakirin dîsa berê xwe li dine çiya. Û dîsa mesel dibêjin parastina me bi vî çiyayî.